Hedle Hesen, Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk, zaten em dibînine ku Rêber Apo ev bû ew qasa sal e 25 salê xwe derbas bûn ku di zîndana Îmralî de heta roja me hîro jiyan dike ye û li ber xwe dide ye. Zaten dewleta Tirk jî ev bû demeke em kanin bêjin bû çend sal in ne delînê ku mihamê xwe derbasî cem bin, ne malbat derbasî cem bê û ne CPT derbasî cem bê gor yanî agahiyên ku ji CPT tên. Zaten munazama CPT jî ew ya jî demê ku bixwaze derbasa cem kê bê an demê ku bixwaze derbasa kê derê bê an kîjan zîndanan bibe jê re rê vekiriye û dikanê derbas be ji ber ku ew ya Yanî em dibînin munezemeka alemî ye û karê xwe jî derbasî cem girtiyan bibe, derbasî cem ê hane ku di bin zilmê de, di bin zextê de derbasî cem wan bibe û xwedî li wan derkeve. Lê tam tersî wî tiştî em dibîne ku bû çend sal in ew qasa li gor yanî gotinê wan ew qasa teleb ji dewleta Tirk re qedim dikin û lê heta niha jî bêdengiyek heye. Eceb ji halî wan de ye, eceb ji halî dewleta Tirk de ye. Dibêjin ku ino dewleta Tirk neylinê em derbasî cem wan bin û dewleta Tirk jî ti raporan ji me re ranake û ti agahiyan li ser Rêber Apo nade me. Yanî di bin vî tiştî de, di bin vî karî de eceb Di bin re ew dewleta Tirk bi hev re alîkar in, eceb tensîq di mabînê wan de heye, ti karek di mabînê wan de heye, demê ku dibêje vaya cezayê disiplîne ye. Te dî di wê derê de em zanin di hindir cezîrake de ye, ritûbe heye, yanî di alî tenduristî de ew rewşa ne baş e ji bo Rêber Apo yekî ku emrî xwe 70 sal derbas kirî, helbete ji bo jiyana wî jî vaya ne baş e. Lê dewleta Tirk dûm va tecrîdê her darê çend mehan zêde dike an her darê çend mehan nû dike ya jî radibe wê tecrîdê her hîn berî ku tecrîdek xelas bibe yeke dîn zêde dike careke şeş mehan careke sê mehan yanî hîn berî ku xelas bibe an mehek derbas bê radibe tecrîdeke dîn de derheqî Rêber Apo de derdixe. Yanî li aliyekî dîn jî em dibînine meselen ew projê hane ku Rêber Apo danî A proja herî rast e lê dewleta Tirk dibîne ku xeteriya Rêber Apo li ser vî gelî heye ji bûna wî jî yanî wî wek şexsekî ney normal dihesibîne demê ku derkeve rêveberiya vî gelî bike wê xeteriya xwe li ser vî gelî hebe ye û ji bûna wî jî wana li cem xwe girtiye ji bûna ku xeterî li ser vî gelî tune be. Em dibîne haliyekî dîn de jî meselen Ev şerê cîhanî ê sêyemîn ku niha yanî derketiye em dikanin nêv lê bikin ê sêyemîn e. Yanî li aliyekî Amerîka meselen ku demê ku şer çêdibe her kes di bercewendê xwe şexsî de difikire li kêlek wê meselen Rûsya ye ku va şerî hanî derdikeve niha li Îsraîl û Xezze meselen şerê Rûsya û Ukranyayê ê ku derketî niha ji dihinî de em dibînine Îsraîl êrişî Libnanê jî dike ye. Yanî ev tişta gişkî yanî tê wateya ku ev projeyên hane ku hatine danîn yan ev sîstemê hane ev dewletana li ser dimeşin yanî ne ew sîstemê hane tam 100% e ji ber wê jî ku va şera derdikeve. Ji ber wî hawî jî kes qebûl nake vê projeyê me kes va Yanî girtinê me bi vê projeyê de a proje hanî herî rast kes vî tiştî qebûl nake û dixwazin yanî di bin vî nevî de an di bin vî tiştî de yanî hîn Rêber Apo dewleta Tirk jî dixwaze hîn tecrîdê li ser wî girantir bike ji bona ku Rêber Apo dernekeve fîzîkî di nêv me de jiyan neke. Rast e Rêber Apo niha di bin zîndanê de ye lê ev karî hanî ku heta niha em li ser kar dikine û ev pêşketinên me, ev destkeftiyên me hane ku em li ser dikine, ew ya jî gişkî bi fikir û felsefaya Rêber Apo ye.